Li Dêra Zorê civînek di navbera Qesedê û berpirsên Erebistana Siûdî serperiştiya Amerîka birêve çû. Li gorî daxuyaniya Rêveberiya Bajêrvaniya Şeîtat ya ser Birêveberiya PYD'ê ve civînek di navbera Qesedê û berpirsên Amerîkî û Siûdî de duh li gundewarê Dêra Zorê pêk hat. Herwiha li gorî daxuyaniyê du civîn di navbera her sê aliyan de çêbûne û civîna yekem di navbera Cîgirê Wezîrê Derve yê Amerîka Joel Rabion û Balyozê Amerîka William Robak û Wezîrê Karûbarên Gendava Erebî di Wezareta Derve ya Erebistana Siûdî de Samir Sebhan û du berpirsên Rêveberiya Qesedê li Dêra Zorê amade bûn. Herwiha civîna duwemîn bi awayekî berfiretir hat kirin û tê de hinek serokê êlên Ereban li Dêra Zorê jî amade bûn. Li gor daxuyaniya bajêrvaniya PYD'ê, civîn derbarê çewaniya Rêveberiya Qesedê û nehiştina vegera rêxistina teroristî DAIŞ'ê û gefên li ser navçeyê û piştevaniya hemû pêkhateyên Sûriyê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bû. Herwiha di wê civînê de mîkanîzma peydakirina piştevaniya siyasî û aborî û xizmetguzarî û ewlehî ji bo Dêra Zorê û navçeyê bi tevahî hat baskirin.